Heft sal çiqasî zehmet e. War hindî rastî gelekî zehmet e. Wallah me bawer nedikir em derkevin bi rastî. Bes elhamdulillah em derketin. Muamele wa çi? Bi rastî muamele bes. Rêxistin hebû. Bi rastî de bes çend rojê hewl destpêkê rêxistin hebû ve hûn Gava ki şerê Kurdan kirin û gava ki rêkeftin çêbûn pê hesiyan. Ji wer digotin. Wallah Ehdas yanî. Esker a ji mer digot bi rastî wekî dî kesî ji mer nedigot bes esker ra car carê ji mer digot. Ka tey da û nedîtî kî Kan Van van derketin. Bi rastî ez newa nas dikim ez newayî mezin nas dikim bi rastî. Keçika xwe yî mezin ez wî nas nas nedikim. Heya çi biz nas bikim. Çiqasî zehmet bû. Wallah gelekî zehmet derbas bû bes elhamdulillah. Ser xêrê bi carê. Sağ ol. Niha hêviya te çi ye? Hilmê te fikra te çi ye? Wallah bes helmê min dixwest ez ehlê xwe bînim bi xêr û selamet bin û heval bi xêr bin bi rastî. Ev helmê me ev bû bi rastî. Azad we emela xwe qut kiribû. Bi rastî me emela xwe qut kiribû bes emela me bi hevala û yani me qut nekiribû bi rastî işte. Ve heft sala di rojê xwe çilo diqedan. Çawa? Roj rojê xwe we çawa diqedan. Wallah demek zehmet zehmet me qedan bes elhamdulillah devam edecek. Telefon tunebûn, Tiştek nebû bi rastî yani. Tenê televizyon. tiştek nebû na. Hemû tişt ser me memnû bû dest pê. We çi dikir 24 saeta? 24 saeta em rûniştî bûn û di ezab didim avê çi. Fasîlek hûn li ser destê we hatin girtin kî bû? Fasîlê Şerqiyê bû. Ehrar Şerqiyê bû, Hatim Ebû Şeqra bû. Ebû Hatim Şeqra. Xwe sûretê xwe bi wergirt wê demê çi qey zehmet bû. Wallah zehmet bû bes em daîf bûn. Em avê çi bikin tişt destê me dernediket. We yeqîn dikir hûn bên berdan. Bi rastî me yeqîn nedikir dest pêkê. Ser xêrê bin. Sağ be spas. Çi qey tu dixwazî bêjin? Wallah slavê min ji milet re û ji ehlê min re û ji xelkê kişan re û ji we re jî. Spas.